امنها لبر امالاتخانه که تنبورانه لآمده هسته که 20 ساله لبهمبر تکنولوژی لبر خوده ده امی پیک و نها بچن هندره دکانه و چیکرنا تنبوره به هف دوره تماشا بکن. Ramazan hoste xelkê bajarê Amedê dora 20 sale karê çêkirina Temburê dike. Di destpêkê de dest bi mobilya çêkirinê kiriye. Duvrê ji ber lêdana tembura hez dike, xwestiye ku tembur çê bike. Dema dest bi vê karê dike, li bajarê Amedê to hosteyê temburê nebûne. Wî jî xwestiye ku hunerê destan fêr bibe û dest bi çêkirina temburê dike. Berê ez mobilyacı bûm, merengoz bûm. Dayım dest bir karı kır. Dora 20 salım bir karı kırmeden. Desta frotanı hani, desta çedikin ev emin çen habeden ev yani karı küçük dikin. Yani van darana her yak jikite em vedere aşk dikin. Ahmed em aşk dikin. Gorandi em bejin gorandi hava vedere daha hoş aşk dibe daha zahm dibe. Şoğlavin ki zahmet malzemetini yani goran diyen beş Temburê dervete jwan çêtirin. Hostê Temburê ji darên cur bi cur tembûr çê dike. Lê dibêje şikildayîna daran û deng derxistina ji daran karekî gelek bi zehmet e. Temburên ku di makîneyan de tên çêkirin temê destan nade. Li Amedê jî bi piranî temburên hezir ên ji makîneyan tê çêkirin têfirotin. Lê ew bi xwe bi destan çê dike û divre li têlên sazê lê dide û dengê wî guhtar dike. Ya dara guzê yani vê derê jî cêdî jî hene em bêjin vêya dara çamın jê radibên ladîn. Doxa wî ji dara guzê, dara spî jî dibe. Yani her dar dibe ardış dibe, dara tüye dibe. Şoğul daha em bê şoğula üçxa xweş bi dar jî xweş bi axwe temburê xweş derdikevin meydanê holê. Tembur kî dikin destê xwe, destê ostakê derdikeve. Şoğula yek insan, yek merivkiye, her tiştê wî ostay çê dike. Êj dervetên mehê 500 heb, 100 hezar heb gorandî atol yan wan yani derdixin. Nemînaye me yani şoğula me wan nabî yek. Ême garantîlî mesela em bêjin 20 sal, 30 sal jî xweş lê mêzek vî temburê carkî digire desta da dimîne. Li îmalatxaneyê de hoste bi tena serê xwe li hemberê teknolojiyê li ber xwe dide. Temburên cur bi cur ji bo müşteriyên xwe ên taybet re çê dike. Lewra dibêje bi karanîna temburê hunerekî heger mirov baş li temburê binere, emrê temburê divê ku 30 sal jî baş o. Her wiha temburên ku di nava demê de kevin dibin jî temîr dike.